Heş neh eyal min ê tene em ê kiriya ve bi Xwedê ya. Eve deykek e ku xudanê çar zarûyên nexweşiyên telasîmya bû. Ji wan çar zarûyan jî sê zarûyên wê bi vê nexweşiyê giyanê xwe ji dest dayne û niha jî zarûkê wê yê çarê di rewşeka nebaş de ye û ditirsît ev zarûke jî heman çarenivîsên zarûkên wê yên dîtir hebît. Lewra ev deyka û nexweşên diyên telasîmya di roja cîhaniya nexweşiya telasîmya de daxwaza harîkariyeka cidî dikin Ji aliyên peywendîdar. Çar eyalên min sê di mirîn vê êşê. Heta vê gavê ne ratibek ne çi ye, ne me xaniye, ne bi Xwedê emrê me yê çi xirib vê xestê. Û ne ratibê wan eve heşt heyve qet'e kirî. Hema hindek ji me yê pêviya wî ratibî be bi Xwedê. Ma ne bi hikmete ne hikmete xelkê Xwedan dikin. Hemî pêdiviya alîkariyê ne. Yê min bi xwe hema yek min ê veşartî bi Xwedê emrê 16 sal bûn. Vê gavê êka me ye. Eve çende cewazê tu wana birîn. Gudê bine hindê emelî ken, hêşta çi bi dest me nenaye. Eve ne helet gel vê hikûmetê. Em hez ken ev hikûmete rabe harîkariya van nexweşa bike. Deme pênc heyve mûçe newergirtî. Ez wek gencek halê min gelekî zeîf e û gelek nexweşa jî zeîf e. Ez jî şûr dikim li çêxaneyê teqrîben saet sê êvarê heta 12 nîvê êkî şevê roja min 10,000 e. Mesrafetê min gelek çin. Bo fehsa behsê xeberê mehelî fehsa 150 ya 200 hezar e heta 300 hezar e. Serokê Komela Telasîmya jî dibêjît, Ji bo gîrûbûna mûçeyê wan çendîn cara me seredana Encûmenê Wezîran kiriye. Lê ew dibêjin henek ji mûçên wan hatiye û hêşta henek din jî maye. Lewra me divêt hemî mûçên wan bigihine destê me, paşî mûçên wan bihêne dabeşkirin. Çûne dîdara cenabê wezîrî. Cenabê wezîrî gotî eve kujmekê parayê hatî em neşenê evan de dabeş bikin çinkî kêmek e. Em dê mihawile kin dê hewl dên li encûmenê wezîran evî pareyî zêde kin û înşallah dê dabeş bi ser hemî nexweşan kes bira xwe bê umêd neke. Gorey amarên Komela Telasîmya ya Liqa Duhok li parêzgeha Duhokê 875 nexweşên telasîmya hene û digel nexweşên awareyan jî rêjeyê wan bilindtir lê dihêt bû ser hizar nexweşan û niha jî evan nexweşan daxwaziya harîkariyê dikir ku di demekî de mûçeyê wan ji meha yazdê were nehatiye û rewşa wan ber bi ber berev xirabtirê ve diçît. Ranç Umer, NRT, Duhok.